Devera Amêdiyê bi giştî devereka sar li Werzê zivistanê. Lê hin deverên wê bi sermaya xwe diberniyasin wekû nahiya Sersinkê. Hewlatiyên evê nahiyê jî dibêjin ew bermîlê hikûmetê daye me beriya du heyvayê xilas bûy. Erê bermîlê duê dê kengî deneme. منطقة ما ده حتى انه كيك برميل كنا ديما طبعا قالك صورة وقالك الناس ما كيجي كتمشاوين سبب صار ميدو كهربجي قالك بيصيروا براب ايك برميل امامي زونين ايك برميل نقطتين وبو دولة خارج برميل بسه دولار اما المنطقة ما هربان زين خانه دي بدأت افصاد 20 افصاد 30,000 بری دو هیوا تقریبا برمیلگو گازی آدمه و وکی دورو سرسن که پیگوت یا بفرو باران و سرمایه و بری دو هیوا تقریبا برمیلگو خلاص بش میشه و عمل پیدویه حکمت ما برمیلگو دیب دادم دوی دیب دادم. Derbarê gazinda hewlatiyan ji nedana gazê medexuyaniya endamê lijna sotemenî û pîşesaziyê li civata parêzgeha Duhokê wergirtiye. ji bo vê me bestê me çendîn kombûn kirîne û dîsan me rûniştin gel rêveberiya giştiya dabaşkirina berhemên gazê herwesa me ya daşnameyek wekû lijna sotemenî me daye lijna parlemanî Parlemanê Kurdistanê ji bo hindê gaza spîl ser hewlatiyan bêde dabaşkirin. Lê tanha çi biryar nebûyne hêvî darin ki hikûmeta Herêma Kurdistanê hewlên ciddî bidetin ji bo dabînkirina gaza spîl ser hewlatiyan. Ji bîr nekin evrûke tenha parêzgeha Duhokê zêdetir ji 5 milyon litret gaza spî pêwîst e ta ser hewlatiyan û damodezgehên hindî dabeş biketin. Serseng êk ji wan deveraya ku pilên germê li Werzê zivistanê gelek dihêne xwarê. Wekû şevaborî gehişt bû 14 pille li bin sifrê. Lewma jî daxwaziya xelkê wê ew e hikûmet bi zîtirîn dem gazê li ser hewlatiyan dabeş biket. Da ku bişên bergiriya seqayê xwe yê dijwar bikin. Raniya xelkê qeza Amêdiyê ji nebûna gazê sopên dara danabûn. Lê di niha de ew gaza heyî jî nema. Lewma jî dixwazin ku bi zîtirîn dem bermîlê duê gazê bête dabeşkirin. Nihat ûrameriyên Nartî, nahiya Serseng.